Şeva din ranezane. Li benda roniya rojê bûn. Zeyneb û hevalê jiyana xwe dibêjin. Çilo bigihêjin Efrînê wê maçî deriyê malê bikin û piştre darê zeytûnan. Ez ê berxê pî moç kim. Em ê berxo pî xwe moç kin. Xoş e me nov zeytûno em ê dorit xwe moç kin. Di otombêla hejmara 304 de xanimeke bi temen rûniştiye. Dest daniye ser dest û bi hesret temaşe dike. Xwedê gula bî her kes her mola xwe mentiqa xwe mola xwe vê xwe yorum. Tu çima digirî? Ez digir bibî em bi mileto xêr ono bîye. Hê mileto xêr bî tûnî bî xêr bê çi ba bî. Tu ji ku re ji Efrînê xelkî kê? Ez racim. Karwana 80 ye ku heft ji parêzgeha Hesekê û yek ji Kobanî bû. Di nava vê karwana dawî de xwendekareke textoriyê heye. 12 salan dibistana kurdî xwendiye û di refa duwazdan de pileya yekem wergirtiye. Lê ew neçar e bi malbata xwe re vegere. Bê ku zanibe pêşroja xwendina wê wê çi be. Elemetê xwe ê tib hînan û ez derbasî zanîngehê bîm û fireyê min jî yê tibî wek tu dizanî lê bes ji ber rewşê min hinek zehmetî bû ji ber vê yekê min îqab daye. Te di bin xêma de te got, di bin kona de te 800 ji 800 î anî. Erê. Heta niha 8720 malbatên Efrînê vegeriyane malê xwe li wî bajarî ku ev Xaleke sereke bû bi rêkeftina Kurdan bi hikûmetê re. Ev kerwanê dawî dibê ku wek miletê Efrînê li herêma Cizîrê êdî penabertî bi dawî dibe û înşallah êdî em dest bi çûndina serê kanê û vegera ê miletê Reqa jî em ê bikin. 1300 malbat dimînin ku ew jî bi biryarên xwe yên taybet ji bo kar û ji bo xwendinê. Lê ya girîng ji bo xelkê ew e hatin û çûn di nava bajarên kurdî de li Rojavayê Kurdistanê asayî bibe. Rûpela koçberiyê li vir ditewe. Mûsimê vegerandina mal û milk û erd û darê zeytûnan ji aliyê xwediyê wan ve li Efrînê dest pê dibe. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Riya Imfor.